Lidarxistina kongreyeke bi vî şêweyî û bangkirina lidarxistina kongrekî netewî niştîmanî di vê an jî di van demên hestiyar de di nerîna te de çi qesî girîng e ku Kurd bikaribin vê yekê an jî hêviyên Kurdên bi salan pêk bînin wê heger pêk hat li ser wê erdê dê Kurd bikaribin hêzeke çawa an jî bibin bersivek çawa ji van gefan re? Di destpêkê de ji xwe em pîrozbayiyekî germ ji bona hemû endamên Kongirê Netewî Kurdistanî KNK'ê darxistina civata wê ya giştî ya 24emîn û bi rastî jî ji bo hemû malbatên şehîda ji bo hemû tevgerên aştîxwaz û tevgerên piştgir û hevalên Kurd û Kurdistanê û hevalên bawerî îro didin ku doza Kurdî dema wê hatiye çareser bibe em wê silav dikin bi rastî. Bêguman ev kongira 24emîn civata 24emîn bi rastî di demekî pir zehmetî û alozî û hestiyariya wê ne tenê li ser Kurda li ser hemû gelên Rojhilata Navîn derbas dibe. Taybet îro şerekî cîhanê siyem rû dide tevî ku kontrolkirinek li ser vî şerî heye lê ev şer navendê wê navenda wê Kurdistan e bi rastî navenda wê Kurdistan e navenda wê û alane wê sereke Rojhilata Navîn. Civatekî bi rastî me îro temaşe kir, me şopand di hemû gotinên wê ê ku hatin parvekirin bi wesailê mîdyayê re îro encama wê dawî bi rastî encamekî bi berpirsyarî nêz dibe ji bona gelê Kurd, ji bona kultura Kurd, ji bona hebûna Kurd, ji bona dîroka Kurdistan, ji bona siberoja wê û hewqas xeteriyên wê heyî hemû jî bi rastî diyar dike.